Merhaba ji we re xwardinê me hero faslî heşîne em gijî hez dikin bi zêtê vê derê zêtê zeytûnayê û bi kêfê xwe têkinê çi dixwazin û wek di pîvaz yanê orte ya pîvazek mezin me hîr kirî noke em biqewirînin û vê derê jî di sê tene sîrine ew jî teloş me hîr kirî em ê di nav kin bi li ber dir biqewirin. Û yanê bes pîvaz teqrîben çelmisîn em ê dest pê bikin orta fasla çekirina. Li vê derê me fasla dortir neqelşandiye wana bes me şikandine ew jî pir xweş dibe. Em ê bi hev du rûçikê bitirsînin fasîla û pîvaza. Yani em pîvaza pir naqewrînin. Tema hana dîsa diqewrê pîvaz bi fasîla re. Û li vê derê dikevçe ê çayê kizberê hêrdî em ê têkinê. Bila bi hev re biqewrin. Hona ku em ê ser devê birûşê bigirin heta êşî rib saetê. Em ê ku becanê hîrkirî çekin nav fasîlê me nîv kîlo ye, becan jî kîlok e. Ona ku em ê ana becana doxre bikin, em niku tev hev dinokin û em ê xwe pê werkin. Dîsa bi kêfî we ye li vê derê wek kevçe nîvik çayê û nîv kevçe biharê reş û nîv kevçe bihar. Û li vê derê bîber ji kevçîk ê çayekî. Yanî vê derê me bes behcana û tev da. Eno ku yan fisla behcana berdir tev nadin. Em ê ser dê ve bigirin îşî nîv saetê. Ev û piştî nîv saetê em ê werin noka tev ev dikin. Behcan rind çelmisîn. Û piştî me bavdi re tev da, em ê sekin fasilê me kelîne em ê êr bikujin, gide kelîne em ê bêlin heta fasile rind dikelin. Li ber rênasa dikim kelandin gerekê min ser dê bi girtizekê bikelînim. Li ber dîsa me ser dê bi aşiq kir em ê sekin bîye na ana rind bîye avê xwe jî miçiqîye genekê ne pir pir zîya bê hano û becan jî rind helîne bînê xwe xweş e û em ê nokê êrbin de bikujin. Û em ê tsanik xwe kin. Û ku ev vîdeo eciband ji me re like çêkin ji bîr mekin. Yani xweş, ekîd xweş e vê şîva. Yani ji havînê berdê û îsîtara pir xweş e. Saeta we xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.